Taqîgeha Kavîneya encamdana pişkinînên taybet bi vayrûsê Covid 19 ve nav senterê bajêrê Duhokê de. Di demekî de qerebalgêka zêde li ser vî senterî hebû. Lê di niha de kêmtirîn xelk ji bo encamdana pişkinînên koronayê qesta vî senterî dikin. Ji ber vê jî ev taqîgeh hate dayêxistin û êdî pişkinînên koronayê li vêrê nahêne kirin. Li bidayetî de me mueddel rojê 200, 220 fehs hebû li Xwedê elhemdulillah we şikir li Xwedê xwe memnûn în noka. Me rojê mueddel noka 50, 60, 70 heta 75 jî me hene. Elhemdulillah we şikur. Û nexweşxanê kavîn taqîgeh dête veguhastin bo xweparastinê li Duhokê de. Ji sercemê her çar nexweşxaneyên taybet bi koronayê ve li Duhokê, di niha de nexweşxana Lalav û Kavîn digel nexweşxaneyên Zax û Akrê ji tûşbûyan vala ne. Kar li ser hindê tête kirin ku tenê nexweşxana Lalav ji bo tûşbûyan bihête amadekirin û yê dî hemû bihêne valakirin. Noke kar me ser hindê ye ku nexweşxana Azadî bihête valakirin. Bo vê çendê nexweşxana Lalav ku yek ji nexweşxanê yê mezin e li parêzgeha Duhokê bihête terxankirin û her du nexweşxanê dêtir jî nexweşxana Kavin gel nexweşxana Sotnê ew jî di amadebaşê de bin. Bo hindê ku em bişên eger hat û her Haleteke nalebar peyda bû, em bişîn îhtîwa hemî nexweşa bikîn. We dîsa xelkê dîtirê jî em hez kirin. Gelek caran bilindtirîn amarên koronayê li Herêma Kurdistanê li parêzgeha Duhokê bûn ku hind rojan nêzîkî 700 kesa tûş bûn. Lê di niha de rêjeya herî zor 50 kesan derbas nakin ku ev jî amajeyên lawazbûna koronayê ne. Lê berpirsê nexweşiyên vegir li pişka xweparêziyê radigehîne, girtina cihan û amarên kêm bi wateya nemana metirsiyên koronayê nahê. Pêdivî ye xelk pêgîr bin bi rênmayê xweparastinê, çunkî vayrûs yê xwe diguherî, tefratê cidîdê dikevine wekî em gulê dibên li seranserî cîhanê. Fe metirsî ya berdewam e û xelk nabîtin rênmayê xweparastinê sis ket û lawaz ketin ku vayrûs nemaye. Ji destpêka koronayê were zêdetirî 35,000 kesan sînorê parêzgeha Duhokê tûşî vayrûsê Covid 19 bûyne. Ji vê hejmarê jî rêjeya herî zor anku zêdetirî 32,000 tûşbûyan çareser bûne. 708 kesan jî bi sedema koronayê canê xwe ji dest dayne. Di vî demê tê de ne jî tenê nêzîkî 40 kesan di nava nexweşxaneyên koronayê de mayne. Mesûd Mihemed Kurdistan 24, Duhok.